Dibê bib textorê raçêta û neb şifrê bib textorê raçêta û neb şipêrê biskilêta. Heger tu bibi şipêrê biskilêta tê biqertîni pantalon û çakêta. Bib textorê raçêta ji bo tu li xwe ki birnêta. Dibê pir nek zaroka ji bo tu gelabiyê ne di ser kaboka. Ji bo tu gelkî neşixul yanî ha. Dibê heger tu şêr bi wê taştiya te penêr bi. Ku lê got tu ker bû wê taştiya te zeeter bi. Dibê heger tu bilî zibxara tu nabi şifêrê teyara. Helîmo wilo rehmetî Helîmo. Ne wilo? Dibê heger tu gava xwe zêdî xwe bavê wê qûna te têkev nav avê. Dibê gomero dikevi şeqa wek gomero dikevi gola beqa. Şeqa wek hêlîna yan wek golê beqa ne. Xaniyê erebî xweş in. Dibê heger gila biyê te kinik bê tê bê xal û bê mestik bê wê sersala te kêm dendik bê wê xwaka te bê şimik bê wê jina te por encik bê. Dibê heger nexwînî bi sal û meha tu rûnanê li ser kursiyê buha. Dibê heger tu bixwînê tê pera bînê lê got nexwînê tê erebokê bidehfînê. Dibê heger tu neri medresê tê biger li parsê. Dibê ji bîr dibe derba xincerê lê ji bîr nabe dewsa xeberê. Dibê ne esil dengê bilind e esil tu muxtarê gund be lê ku eger bi dengê bilind ba wê ker muxtarê gund ba. Lê eger tu nekî karê malê tu destê xwe naxi paşila xezalê. Vê neelim rûniştina ber dîwara, ji bo tu neelimi kişandina çixara û tu destê xwe nexe bêrîka vala. Dibê jina werî ji malbatê û guh ned porê şam û şatê. Yani porê wî çirisî nebe wala ev çi xweşik e û niza çilo ye. Dibê neb hevalê derewîna tê talî bifiroşî li vîna. Dibê ne esil kil û kildan e lê eslî û teşî û badan e. Dibê nige dibê destê xwe girê ned bi paçika û pera nexwaz ji kûçika. Dibê ne esil por û cênîkê lê esil û pere û bêrîkê. Lê bira jina te kin bê, înşela weke cin bê. Lê goş heger jina te xweşik bê, wê dilê te pişik bê. Dibê nesekin li serê qurçika û nener li porê keçika, tê bielm raşna qûnçika. Dibê tu şifrê ne di rikabê, heger tu bî di rikabê, tê zaroka tê xeber dûlabê. Dibê eger jina te ser nerm bê wê şîva te germ bê lê got jina te ser eşk bê wê di hundir de wek ketû pişk bê. Dibê qelenê jinê danê û dermanê jina ser eşk berdanê. Dibê heger bihêna te fire bê wê şêwra xelkê bi te bê. Lê got tu zirtik bê, tu cîran ar bi qedik bê. Lê na esil rastkirina simbêla, lê esil tu destê xwe paşla kî hêla. Dibê bera bûka te anse bê, lê ne cîranê ca xwe bê. Yanî firav di ca xwe ha. Dibê heger hevalê te ker bê, Divê gotinê te nerm bê. Yanî ku hevalê te ker ma dikarin minaqeşeyê pê bike. Bê çi bê wek te? Divê sîwak û tizbî û nivişt cîhanê nak wek bihişt. Sîwak û tizbî û nivişt cîhanê nak wek bihişt. Lê qelem û zêr û kursî xweşiyê dide her kesî. Dibê neke bin destê bûka ji bo tu nekur kuzînê nenûka. Got eger tu têke bin destê bûka tê bikur kuzînê nenûka. Dibê heta heta mirinê em ê herin firnê. Yanî mero har nabîn. Heta mero bimrî ji mero nan dixwe. Dibê eger tu nesekini dorê, tu nan nasîni bi zorê.